Li Diyarbekirê derbarê opozisyontiya Partiya Komariya Gel CHP de bi beşdariya nûnerên saziyên sivîl ji aliyê navenda lêkolînên civakiya Dîclê Dîtamê ve civînek hat li darxistin. Civînên ku bi navê diyalogên Tikrîsê tên li darxistin de axaftvan cîgirê serokê Koma CHPyê parlamentoyê Özgür Özel bû û bi piranî jî helwesta CHP ya derbarê çareseriya pirsa Kurd de hat nîqaşkirin. Di civînê de serokê navenda lêkolînên civakiya Dîclê Dîtamê Mehmet Vural amaje kir ku pirsa Kurd pêşiya CHP wek dîwarekê ye û CHP çi bike bila bike dê rastî wî dîwarî were û da zanîn ku ew performansa CHP ya bo çareseriya pirsa Kurd naecibîne. Ve devrede Türkiye bir CHP hava buydu. Lebere CHP mesela Kurdajı tüm bin art giriyi, bin çikriyi. Lebere Euro muhalefet amezin CHP'yi. Berasti var nameşi. U Kurdajı bir hevayı kabul nakın. CHP belirlileri bir daha bir piyanca şaşa milletvekili derxistinin de herama Kürdistan kişide bir selam milletvekili derxistinin Euro düda dernakhinin. Yani sedi düdüğe göre, sedi yek düdü raya göre. Hati ve merhale CHP. Eğer CHP dixwazin ve devra bir tişkil mezun bu CHP mecbur bu Kurdara tekillaki baş binin. Di civînê de cîgirê serokê Koma CHPyê parlamentoyê Özgür Özel hember rexneyan anî zimên ku dibe ku xeletiyên wan hebin lê divê aliyên Kurdan jî destê xwe ji CHP re vekin û di her xeletiyekê de xwe li hember CHP bi hêrs nekin da ku CHP paj vegav neavêje. Ji ber ku CHP bo çareseriya pirsa Kurd ji nû ve hêdî hêdî dibe xwedî ezmûn. Aliyek vê mijarê jî ew e ku divê em bikaribin xwe rexne bikin derbarê çareseriya pirsa Kurda em wek zarokekî ku nû hînî meşê dibe xwe dibînin. Em radibin piya û hêdî hêdî ber bi Kurdan ve dimeşin. Lê dema ku Kurd dengê xwe li me bilind dikin, em ditirsin paş ve diçin. Bila Kurd destê xwe ji me re vekin û bila me wêrektir bikin. Em ê bi 25 parlamenteran serdana bajirên ku me parlamenterî jê dernexistiye bikin. Nûnerên saziyên sivîl derbarê statûya Kurdan, perwerdeya Kurdî û qetliyamên dîrokiyên hember Kurdan de rexneyên giran li CHP kirin. Di civînê de li ser rewşa CHP ya li Bakurê Kurdistanê jî nirxandin hatin kirin û hat amajekirin CHP 18 salin li 18 bajarên Bakurê Kurdistanê qet parlamenterî bi dest nexistiye û sedema vê yekê ya sereke jî helwesta CHP ya hember pirsa Kurd e. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.